چکدارên داعش ماین لوان dever û zeviyên ku li gundewarên Helebê kontrol dikin diçîne. Ku îdî ew mayn matirsiyeke mezin li ser jiyana cotyaran durust dike. Bi nîzîkbûna werzê çandiniyê, cotyarên gundewarê Helebê rijdin ku zeviyên xwe biçînin. Tevî ku Daeş bi hezaran mayn li wan zeviyan de çandine. Ji bo ku ew mayn bibin rêgir li ber pêşveçûna hêzên artêşa azad li wan deveran. Bi sedema pevçûnên di navbera hêzên artêşa azad û çekdarên Daeş li gundewarên Helebê bi sedên hektaran ji zeviyên welatiyan li wê deverê bûne beyar. Tevî çîrokên li ser teqîna mayinan di nava zeviyan de têne gotin. Her wiha çîrokên kuştina cotyaran lê cotyarên deverê rijdin li ser çandina zeviyên xwe. آرامی li deverê tune ye, em timî di tirsê de dijîn, her tim şer heye, gelek caran jî em dibîzin ku mayîn di nava zeviyan de diteqin. Her wiha hin cotyar jî destê wan yan jî lingê wan hatine jêkirin yan jî birîn. Her wiha gelek caran direktorê cotyaran diteqin. هذا اللي انضرب هذا اللي انقطع اجره هذا الدكتور انضرب هيك من الالغام يعني. Serê sedê heftî ji welatiyên gundewarên Helebê palpiştiyê bi çandiniyê dikin ji bo jiyana wan birêve herê. Lê piraniya wan ji ber şer ji dev mal û milkeyên xwe berdane û ber bi welatên derdora Sûriyê ketine û kesên li Sûriyê mayîn jî neçarin ku zeviyên xwe di tirsa teqîna mayînan de biçînin.